Piraniya Kurdên Qirgizistanê li gundan cîwar in. Li vê gundê dora 80 malên Kurd hene û debara xwe bi ajaldarî û bi cotkariyê ve dabîn dikin. Resûl ajaldar e. Ew bi giranî conega xwedî dike. Ji xwe tekane jêderê dahata malbata wî jî firotina ajalan e. Lewma jî Resûl di cotgeha xwe de hemû mercên pêwîst ji bo xwedîkirina ajalan rêkxistiye û pê re du karker jî kar dikin. Jiyana me em canaga xwî dikin. Wexta wan canaga dikirin pênc meha pêş de dikirin pênc şeş meha xwî dikin difiroşin pê çi perê lazim e xwe re maşîne dikirin kî şayê dike kî ek dike perê mayî dîsa heyîn dikirin datîne şûnê. Ewa jî dewar çêlek hene. Heta deh çêleka heye. Wan jî didoşin, maşîne tê, şîr dibe her ro her ro. Ez dawet dikin, heftê heftê carekî tên, pera didin, diçin bazarê pê kêmaşiya malê dikirin. Eger sal baş be, ji her conegekê ji ajaldar re 200, 250 dolar kar dimîne. Avhewaya vî gundî nerm e, zivistan jî zêde sar nîne û berf kêm dibare. Lê tevî vê jî ajal naçe çêrgehê. Proseya alifdanê bi tevayî li axurê pêk tê. Loma jî Resûl zeviyên xwe jî ji bo alifa ajalan an ku ji bo çandina gorînge, ceh û garisan bi kar tîne. Eva gorînge ye û yonca jê re dibêjin. Eva em bo heyîn xwî dikin me re eva kar e. Eva sê cara çar cara tê çinînê wekî av dî çar cara tê çinînê. Erdê me 25 gîktar e erdê min xwe ne erdê malê ye. Î me heta 15 gîktara jî hildaye ji bax heqê hildaye heqê wî bime ez xwe bireşînim. Malbata Resûl qelebalix nîne. Du zarên wî xwendekar in. Kurekê wî jî di cotgehê de alîkariyê wî dike. Çîrokekê vê malbatê pir balkêş heye. Bapîrê wan li Bakurê Kurdistanê li herêma Wanê ji dayik bûye. Bavê wan li Qirgizistanê û ev endamên malbatê hemû jî li Qirgizistanê dayik bûne lê mal malekî kurdî ye, jiyan jiyanekî kurdewarî ye. Bavkalê me Bakurê Kurdistanê jiyan dikirin. Derdiketine ya li Ermenistanê Zozan e, Çiyayê Elegezê. Zozanê bûn, şer dest pê bû. Anasa ji wira man, sînyor hate kilîtkirinê. Ji wira jî çend sal jiyan kirin, Ermenistanê Stalîn sirgûn kirin. Hatine vira Qirgistanê 30, 70 salê. Malbata me çiqas ez zanim sê cara koçber bûne. Ji Wanê hatine Ermenistanê, Ermenistanê hatine Qirgistanê, Qirgistanê jî şeherê wê hebû Celabat. Ji Celabatê jî em hatine heta dîsa rex paytexê dimînin. Dersa me kurmancî viro tune. Qirgizî dersekî didin wekî dinê gi ûrsî ye. Lê mal de em gi kurmancî xerbe didin, edeta me jî kurmancî çi terî berê diçe heta roja îro jî usa diçe. Lê zarokê çûçik û jê çatê bê ûrsî xerbe didin. Zimanê kurmancî hinekî ek dikin, ûrsî xerbe didin yê çûçik. Em gedê çûk re jî neviyê me çûçik e, em wî re jî kurmancî xerbe didin. Ez ûrsî re xerbe didim, nû qirizî ez fehm dikim, ez dikarim xerbe dim nû xerbe nadim. Ez xerbe nadim. Ez Unîversîteta Qirgizistanê dixwînim. Ew kursa min e çare ye. Îsal ez xwe xelas dikim. Hewlê min Hewlê min qirgiz hene, kurmanc jî hene, ûris hene. Em gi tev ûristî xeber didin. Xwendina min jî giş ûristî ye, em gi ûristî dixwînin. Fakulteta min jî gi ya ûristî ye. Î zimanê me ûristî ye navenda. Erê wekî din jî ez hez dikim dîroka Kurdistana xwe, dîroka Mileta xwe başka bizanibin. Dîroka Îrbîlê, Diyarbakirê. Lê dilê min xwe dixwaze ez herim Kurdistana me. Salekî 42 sal ez hez dikim herim. Xweşa min kilama kurdî re tê, zazagî. Ez dixwazim zimanê xwe bizanim. Kurdistan ji me dûr e. Nû înternet heye, youtube heye. Em gelekî gişkî bizanibin. Xweşa min gelekî kincê kurmancî re tê. Yan paka ji to tune ne. Înşallah bavê min here Kurdistanê min re bîne. Belkî tu xwe biçî. Belkî ez ji xwe biçim. Ez dixwazim miletê me kurdî tradîtsêx, zimanêx, kultura xwe da neke. Ez bûka malê me. Ji mala bavê xwe me kurmancî xeber dida, naka ji vê malê jî em kurmancî xeber didin. Bavê min dengbêjê kurda ye. Zartiyê de me kilamê kurmancî godar kiriye, kilamê kem teze gişkî em zanin me bîr nekiriye. Ji bo ez dixwazim Kurdistan Kurdistana me doz ve, ava ve, miletê me her tim şayî ve. Zarokê me zimanê xwe hinda nekin, miletê xwe hez bikin, bîr nekin. Çiterî dayika xwe, dayika me, dayika min zimanê kurmancî daye min de, issa jî ez zimanê kurmancî bidime zarê xwe de, neviyê xwe de, em zimanê xwe hinda nekin. Nêzî sedsal e ev malbat mîna bi hezaran malbatên kurdên sirgûnkirî di mercên herî giran de bi nasnameyê xwe yê kurdî li ser piya maye. Ew ê di çend bikaribin li hember proseya hêrandina ya serdema globalîzmê li ber xwe bidin, ew ê jî dê dîrok nîşan bide. Kamişa Dadî Rûdaw, Qirgizistan.